Bi rastî pir rûk bi êş bî, pir rûk bi yanî zehmet bî. Yimkin corê yekê ye em wê tiştî dibînin ser me re derbas dibe ji ber wê cem e yanî em pê hesîn pir giran e, pir êş e. Lê ema berxwedaniyê tê de hatî kirin û 58 roya milet wek miletê Efrîn ber xwe da di şerê Efrîn de bi rastî ciyê hêzê bî, ciyê moralê bî, ciyê hirmetê bî, ciyê rêzê bî ji ber ku yanî ên dayîk bi çi tê naskirin bi kezebî xwe tê naskirin, bi wê zarokno tê naskirin. Hêzê wê zarokê wê ne. Ji ber wê mere daxî vê gotinê dikê mere dêşê û mere xêr î pir jî dêşê daxî tu makîna ku bi wê mezinbînê bibînê û tu weqa betoni tê de porîk porîk bibînê hewa ciyê êşê ye. Ino çima cinazî qiçkî me yê tîmi netên? Çima cinazî qiçkî me yê li ber dîwara bimînin û li ser kelama bimînin û li ser darit zêtînê bimînin xêr e?